Mesela bu bahçe, bu salatalık ekenler mahvoldular. Yani adamlar artık öyle olmuş, bembeyaz olmuş. Bak salatalıklara bakın. Goranê Mekê çalışma rê me Ergenî Çêrmîg arasî. Çalışma tune. Kamyonkî bi qerêdêrkî di rê de dişixule. Toz û tewar û rê û şexsê me me du tane meqes şikandine min 6 milyar pere dayê meqesa. Her ro ro hevalê me di rê de dimînin tekerê we top davên toz û tewarê yolcî me ne giş tozê ya dimînin. Giş berbat bû. Yani soruna vî em dixwazikî va ew gaviya vî çozimkî biwînin yani erken bira çalışmış bûn mecbû zahmetê pak. Se ew geme vana yani ew geme müteahhit û filan û bêvanê re tune bira soruna me çözmüş ki. Yani amaca me vane. Yani tişkî ew kî gem ji müteahhit ew kî nakir. Haya me kî rê me yani bira rê me çêkin erken zû dewranmiş bûn pêşta çêkin. Vane yani ew geme vane. Ya hewa zû da devam dike yalnız mekekî rê kiş 15 kilometre ki rê kazmış kirine tek komple kazmış kirine. Yani 15 kilometre carê de kes ki hatanka kazmış ne gider rê. Yani zahmet ki pirem dikşinin rê de. Soruna me abi em de biraz zû biqede var ya ve orta pa mesela du araba şoğle. Biraz çar araba kirê ki bine ro se çar araba biqedine. Var ya kawa yani em kanın Amerikan zar ki bişin kes em mağdur man toz dumanı da em tır em yavaş teniş para tır te tev mesela ew dike takmış dike tev işte rabim toz duman yani carem lambe xuc bedxan gerekirse bro. Em mağdur yani em kaynı kuvar ya peşta zu biqede. Araba merhaba kirê kanı çer uymuştu kese bira yani bina evvel bira bitirmesi lazım bu yolun. Müşteri icme aciz abi toz dumanı ve klima ve gem klima ve aynı de cama ve gem cama ve toz te hundur em qabon klima ve aynı yani fark tun em kaynı kuvar zu biqede. Em toz dumanı müşteri mekem bi bere çi areme şoğlu ana panze biz areme na şoğlu. Yolcu kem bi vera tarafı durum o. Kez nar kez bu bir toz dumanı kider kaplayacak. Xarı car xubuş o cavare yani işte rabim toz dumanı kebe. Durum me vay wala em perişanım. Em kanın biraz evet şey. Ya soruna me rê va belki 10 sal kulvi rê dedin cari hint ki çêt kunu ber dedin hint ki çêt kunu ber dedin. Jö belay çêrmik mesela ilçe kovara mesela turizm yeriye gereki nika her insanı te evilim me wexta ku tên jî rê jî gi berbate gi ew ke em giş aciz bûne tev erwa tev ew ka em gi haşat bûne hûn duynin yani toz û tewar û duman û ondan sonra va di me sê me ku lê didin yani doğru düz çalışma tine tiştik tine tarım işçileri avanê kelek melekê ku tarım dikin ew ke dikin va gund min dana va mal malana giş yani mahvbûn yani em bu çend car em şikayet dike û dike jî ne kes ilgilenmiş ne kes yani gazete yani bir an önce çê ve bira rim bû eğer yani ev kame vane yani. Şimdi bak böyle tıra bakın nasıl geliyor dumana bakın şeye bakın bu yol bizi gerçekten yani em mahv yani tişt bime ve neştin yani. Vallahi tişt bime ve neştin billahi tişt bime ve neştin. Aa bana o vakit oldu seberi.